کنفرانسا یەکڕێزی و یەکهەلوەستیە کوردی لە ڕۆژاوایە کوردستانê bi xwendina encamnameya wê bi dawî hat. Êdî gavên cîbcîkirina navaroka wê encamnameyê li pêşiya aliyên siyasî yên Kurdî ne. Li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi taybetî dariştina nerîneke hevbeş û yekbûyî her wiha pêkanîna şandeke hevbeş ji bo danûstandina li gel hikûmeta Şamê bi mebesta sepandina mafên destûrî yên gelê Kurd li Sûriyê. Piştî konferans birastî dibe duwarê praktikî de îdî gavin werin avêtin. Em hêvîne ew gav jî nîzîk werin avêtin gomkar bin wek şandeke îdî werê damezrandin û ev şand jî ji bo karibe îdî danûstandina bi Şamê re bike guftûgowa û li ser wê wesîqa got konferans de hate tasdîqkirin bike gorî wê wesîqê bê gorî va destskeftiya bê ev şandama. Birastî konferansekî gelekî serkeftî bû, cihê kêf û xweşiyê bû û şahî bû ji her kesekî Kurd re li her çaparçeyê Kurdistanê ne tenê li Rojava birastî. Di konferansê de tekezî li ser diyaloga niştimanî hate kirin. Çi di navbera aliyên siyasî yên Kurdî de be, çi di navbera wan û rêveberiya nû ya Şamê de be. Di demekê de ku hikûmeta Şamê di daxuyaniyekê de nerazîbûna xwe derbarê derencamên wê konferansê nîşan da û diyar kir ku ew her hewlekê red dikin ku Sûriye parçe bike û statûyên cuda bisepîne li jêr navên federalî yan rêveberiya xweser bi bêl hevkirineke niştimanî ya giştgir li gorî daxuyaniya Şamê. Rejîma Şamê jî helwestê xwe dara gihandin û daxuya kirin. Helwestin nebaş dane xuya kirin got ev konferans dijî yekîtiya axa Sûriya û ev konferans ji bo parçebûna Sûriya ême me tekez kir di konferansê xwe de jî û ji me got ev ne dijî ti kesiye û ne ji bo parçebûna Sûriye ev ji bo bilakis em bêjin çi qasî gelê Kurd li ser hev bê çi qasî gelê Kurd xurt bê wê wir qasî Sûriya nû jî wê xurt bê ji bo parastina axa Sûriya ji bo parastina wekheviya gelê Sûriya bilakis me tekez kir got di konferansê xwe de jî got em xwediyê parastina axa Sûrî bin û ji bo çareserkirina krîza Sûrî bin. 26 Nîsana 2025 li bajarê Qamişlo konferansa yekrêzî û yekhelwestiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo hat hildarxistin. Bêhtir ji 400 kesî têde bejdar bûn. Piştî wê bi rojekê ango 27 Nîsana 2025 serokatiya Sûriyê daxuyaniyek ragihand. Têde derencamên wê konferansê bi hewlên parçekirina Sûriye û sepandina statûyên cudakar بناف كرن. خالد جميل محمد، روداو.